Ji dosyekî taybet dema xweş be şopînerên rûpela Star FM careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me yê ezîz dosya me îro ku em li bajarê Amûdê ne em ê derbasî gel dayika Sûriya bibin ku dayikeke bi temenekî biçûk heya roja îro karê dirûtinê dike. Her wiha pê ve girêdayî jî karê destan ji ciwantiya xwe heya roja îro dike. Em ê derbasî mala dayikê bibin. Kar û xebatê wê her wiha hinekî çîroka dayikê Em ê dosya xwe de nas bikin, ez bi hêvî me hûn demeke xweş me re derbas bikin. Bînerê me niha jî li gel dayika Sûriye ne, em destpêkê rewşa wê nas bikin. Ya dê dem baş, tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Walla elhemdulillah hûn sax bin, derdê min hûn sax bin, baş in ya dê hûn sax bin. Sax bê, gelek spas. Ya dê ji xwe tu jî dayikeke berî ku em dest bi bername bikin me wisa hinek niqaş kir ku hîn tu ji biçûkaniya xwe ve vî karê dike, karê dirûtinê. Em hinekî te nas bikin, temenê te jî nas bikin û te ji kengî ve dest bi vî karê kiriye? Temenê min aneka 55 sal heye temen. Ya dê her emrê te li dinê bê. Emrê we tev da dirêj be înşallah. Spasiya we jî dikin û ser vê bernameca we û ser vê çika we înşallah xêr û xweşî be. Wala law em zanê ji çûkayî de birê min xeyat bûn di do ê ji min mestir. Anî malê ji mir mekîne anî û wilo yanî hebkî ji mir pêş min kir tê wilo bike wilo bike em elimîn li malê me elimîn yanî men ti dewre me dewre me venekir. Emrê te çiqas bûye dê wexta tu fêr bûyî? 13 û heya 14 bû. 13 sal bûm. Em biçûk bûm gelkî biçûk bûm. Û me Lê di wî temenî de gerek e ne te çûba û te xwendiba te li dibistanê bana. Xwedê berê wek tu dibêjî zanê yanî berê wilo digon eyb e. Digon keçik bera nerin medresa. Birê te dixwendin lê hûn jin li malê bûn. Birê min dixwendin em malê bûn. Digot pîrek jin bera nerin medresa. Digot jin eyb e bera nerin medresa û bera li malê karê malê bikin. We jî dest bi vî karî kir. Me jî dest bi vî karî kir. Ji xwe re muelimîn û medrût ê xwe medrût ê dostê xwe ban ê nas bana ê zarokê me bana. Me wî çaxê bi heq nedirût bi rastî. Piştî ez zewicîm emrê min li dora bîsta bû. Nozdeh ketibû bîsta. Baş e de gelek jin hebûn wê demê pir biçûk jî dizewicandin. Biçûk na na ê me 20 salî bû. 20 de bû. Baş bû yanî wê çaxê. Piştî min zewicî jî me ev mekîne anî. Bavê zaroka ji min re anî û me ji xwe re dirût. Ji xwe şeş heft sal e. Me li ser dirût. Yani de ji dema ku te zewicî heya niha ev mekîne li gel te ye. Ev 32 sal çêbû. Erê wala heta niha ev e. Maşallah. Normal e niha tiştê ku niha em dikirin heftiyeke, meheke xira dibin. Vana wek dibê emelî bûn yanî gelekî baş bûn. Ê berê tiştê berê gelekî wek dibê baş bûn yanî. E gelekî baş bûn û yanî wek emelî bûn. Heta niha 32 salê li cem min e. Bi xwedê heta niha em didirûn jî. Yanî ê malê me ê bi heq heya par jî. Min didirût bedlê zaroka, kirasê keçika, fîstan danî. Bes Hemî dirûtina dike yanî hemî beşa yan hinek hinek? Ê hûçik min didirûtin. Ê hûçik berê ha. Ê hûçik min didirûtin. Bes wilo hebkî ez nerehet bûm. Vê dawiyê min dest bi bedlê zaroka kir. Fîstanê zaroka, teqmê wan, teqmê xewê. Giştî gelekî xweşik çêdibû. Heta niha jî ez rehet bama min ê bidirûta wele. Bi rastî hebkî wilo ez pîma piyê min dêşin. Selametiya Selametiya we bijî înşellah. Hûn sax bin. Yani te di vî karî de çi xweşî dît ku yanî tu ji dema 13 salî heya niha temen dirêj bê di vî karî dikê? Wallah sax bin Rabbî emrê we jî dirêj bê. Wallahî xweş e. Yanî wilo mero karekî dike wilo bi teebê karê teeb xweş e. Me ber jî çêdikirin, me teşî dirist, me sicade çêdikirin, me ber çêdikirin, me dirûn dikir. Yanî karê berê gelekî xweş bû. Wil qeysî teeb bû bes xweşbûnayê hebû. Li ser çika teşî we em ê niha paşê lê vegerin. Lê a Ji bo niha dirûtinê yanî zehmetî bi te re çênebûn? Welleh na ez wilo mirtah bûm. Eh yanî çi qeysî min heya niha ez nikarim jî bes ez dixwazim ez bidirûm. Yanî xweş e. Hew te fêr bûye. Eh ez fêr bûm gelekî xweş e yanî gelekî sehal e. Eh yanî ana hinek dibê me bidirûn li ser rûdinên nizanin bin ez dimînim ecî me dibe çilo hûn nizanin. Eh yanî wilo gava mero fêr dibe mero rehetiyê dibîne. Eh xweş e. Te got no heya beriya du salan jî te ji derve çêdikir yanî bi xelkê ji xelkê re. A. Wilo zehmetî dibêne malbata te, zarokê te û karê te re çênedibû yanî? Na na, di ber karê xwe re. Walla di ber karê xwe re min dikir, min xwarina xwe çêdikir û min karê xwe xelas dikir. Bîkûn hîn sibeha zû. Ez radibûm dora xwe dida hin paqij dikir û ser mekîna xwe rûdiniştim. Zaroka digot carna wilo Elîman digot ya dê tu tehban î û ne dirû nizam çi min digot na ez mirtah im. Ez karê xwe dimirtah im. Xweş e. Gelek ev çekê me yê cahiz derketine. Te dît memelê mezin çêbûne. Lê hîn jî mekîna te heye. Ev tiştekî çawa li cem te dide avakirin? Rixmî ku ev qa pêşketin jî çêbûye lê hîn te li karê xwe vedike. Gelekî xweş e. Çêtir e yanî ji ê cahiz bêtir diecibînim. Û gelek jî. Gelek dibêje ê cahiz xweşiktir e. Yanî wilo mero ser destê xwe çêdike û tişkî emelî ye. Tişkî ku mero pê te'bê dibîne xweş e. Xweş yanî êm ez xweş dibînim. Yanî ana derna ê ca hestînin ez dixwazim bi qumaşekî li malê vay wilo qumaş hene. Fîstanek bi cemê tiştek bi ez zarokê keçika xwe çê dikim. Ez dikim fîstan dikim cebon dikim qemîs dikim yelek teqim wilo ji wan re. Kêfan bêtir wilo tê. Yanî ez bêtir xweşik dibînim û tabê mero pêr bûn xweş e. Ez xweşbûna bêtir heye. Belê edê te ev kar fêrî zarokê xwe jî nekiriye? Wallah zarokê min a medrese dixwendin. E medrese dixwendin wilo min nedixwest min digot debira medresa xwe bibînim musteqbelê wan çêtir e yanî ji wan re. Lê ev jî musteqbelek e yanî ev jî karek e. Ji ber ku her kes nikare. Bes ê ne erê wilo digot dema em xwendina xwe dixwînin yanî çê çêtir e şahidakê tiştekî ji xwe re e çêtir e ê. Karê xwe jî dewam bike hinek temaşevanê me jî bibîn. Belê yadê te da diyarkirin ku berê dema ku dirûtin hebû yani we dirûtin dikir pere nebûn weke niha te niha got dema fistan çêdibe yek pera didê lê berê wisa nebû. Hebû hebû hinek bi heq dişixulîn yanî bes ê wek me mesela wilo ji dost mostarê wek li malê yanî me digot debera xwe dostek ba merivek ba cîranek ba wilo alîkarîk me bar dikir û me ê xwe didirûtin. Me digot yanî bera ne bi heq bin yanî. Yanî ferq û cudahiya cilên berê û ji cilên niha hebûn. Yanî cilê hinge û ne weke ê niha bûn. Na, na berê fistan bûn modelê wan ne weke ê niha bûn. Fistan bûn ê wilo bi zem çêdikirin, kiloş jê re digon kiloş bûn yanî fistanê kin bûn, hûçik bûn nîvê wan a wilo. Yanî gelek sûretê dayikê me yê berê hene kirasiya hemiya kin in. Kin bûn. E e fistanê wan wilo kin bûn yanî ne ew ê bi erdê re bû ne qesat bû wilo fistan wilo newqa wan bi zem bû. Qermîçek çêdikirin bi zem çêdikirin ew digon fistan. Vê dawiya hebkî wilo çend salek çû xeyrî kirin qesat wilo vanê me û hirî li xwe dikirin û hûçik bû. Wî çaxê gelek xeyat nebûn. Kêm bû. Hebûn kêm bû bes ne wek niha bû. Yanî mesela em bêjin her bajarekî an her gundekî yek hebû, di do hebû. Wek ana di beledê Amûdê de te bigota yanî çar pênc heb hebûn. Hebûn kêm bû ne wek niha bû. Ana pir bûn kêm bû. Tu kêfxweş dibê ji ber ku nû evqa xeyat çêbûn, evqa pêşketin çêbûye. Wela çi qesî pêşketin çêbibe kêfa mero jî tê. Xweş e beledê mero xweş dibe yanî miletê mero reheta xwe distînin yanî tişt wek dibê pêş dikeve xweş e. Baş e. Berê wilo kêm bûn jî bes aneka pir bûne. Yanî tiştê wek dibê tiştê nuh derketine, alat derketine, mekînê mezin derketine yanî tişt xeyîrî ne. Baş yanî. Yadê li mala we ji bilî her du birayê te, te tu jî bûyî, xwişkê te, dayika te wan nedizanîbûn? Na na wan nedidirût. Birê me te dî her du xiyat bûn û ez jî jê elimîm. Ana her du derve ne xiyatiyê dikin. Birayê te heya niha ji wek te karê dikin? Werşê wan hene û li Elmanya ne. Belê yadê te got em teşî jî çêdikin berik wan em hinekî li ser wê jî biaxivin. Belê yadê xuta em ser mekînê jî bûn te da diyarkirin ku we teşî ew tiştên wisa çêdikirin. Ev jî ji karê destê te ye. Ev karê destê min e. Tu ji vê ji kî fêr bûye de kî te ev fêrî vê? Ev jî Pîreka çêdikir di beledê malin hebû çêdikirin û xwe min çû xwe elima çû rehmetê a ji min mestir. Xwe elima dû hat li malê me li dar xist. Me jî sûf kirî me rist û ba da ji xwe re yek çêkir û ez jî ser û niştim pê re û mielimî. Mielimî li ca min jî çêkir li halê xwe. Me ji xwe re çêdikir me li dar dixist me sûf danî di rist û ba dida û teşiyê ez û ca xwe îca. Me dikir 15 kîlo 20 kîlo me ca berê mezin çêdikir li malê û ca li halê xwe min çêdikir. Û ev sicade jî me li ser çêdikir. Piştî sicada me ev tûrik çêdikirin. Ya te heya niha çêdike yan na? Na, neman ew. Na, ne sûf ma û ne ev nema bikarin. Hew çûn. Ew dilgiş bûn evê mamel ma mamela ê cahiz. Bes me vana hiştin wilo tişkî tûrasî. Tişkî wilo yedewî ye xweşik e wilo yanî heta niha em ser li mêj dikin. Çêkirina va jî her kesî nizanîbû çêbike. Na, na, na. Beled tu bêjî neh deh mal hebûn çêdikirin hew. Bi çi rengî dihatin çêkirin ya dê hinekî ji me re bidê diyar. Çilo yanî? Çawa we ev çêdikirin? Me wek ana şer bêjin me sûf dikerî, me dirist û ba dida heme elwan. Ev elwanana giştik bûn, şîn bûn, pemba bûn, qehwe bûn. Me herî lewlek me li dar dixistin tayê xwe me digerand. Ya dê eva li dar dixistin darek li serê xênî bû, yek li dawiya xênî bû? Çar hesin bû. Çar hesin dikutan yek vir, yek vir, yek vir, yek vir. Û di beştê mezin bû. Her çar aliyê xurfê. Her çar aliyê, her çar aliyê xurfê, di orta xurfê de. Vî alî beştek bû, wî alî beştek bû. Ew darê xwe li beş digerandin. Li beş digerandin û vir jî di tîrkê wilo biçûk de tanîn û wilo çîka xwe davêtênê û me çêdikir. Kar pir jê dixwest. Gelekî, gelekî zehmet bû. Erê welleh. Bes wê çaxê bi me ne zehmet bû. Xweş bû. Em elimî bûn û yanî karê me ew bû çika me e. Giş ev kar bû. Yanî em mînak bidin mesela ev sicada mêjê hûn çend roja pê ve diman heya ku we xilas dikir? Wek vê ya ber me xilas dikirin tayê me gî dima zêde dima. Me îca ev sicade li ser çê dikir. Berî em biqusînin. E. Welleh wek vê ya tu bêjî. 10 ro, 11 ro, 12 ro bi me re xelas dibû. Û ê mezin çiqasî dirêj dibû? Ê mezin wela ê gelkî mezin ba dora du meh. Hebû a piçkî piçûktir meh û 10 ro, çel ro. Hebû ê piçûktir mehek. E, bes wek vêya 10 ro 12 ro bû. E, gi me çêkiraya em ser ranebana di ber me karê xwe jî dikir. Me di ber karê xwe jî dikir em kevanî bûn. Me xwarina xwe çêdikir, me hundirê xwe dida hev, me hewşê xwe av dikirin. Me we çaxê. Yanî we dema xwe yî vale van derbas. E, we çaxê ava bîra bû jî. Me ava bîra dikişand, me hewş av dikirin, me pê hundirê xwe pa. Piştî me karê xwe xelas kir em ser rûniştin. Gi me ala tûl dayî me ser bana, me lê zû xelas kir. Bes me di ber karê xwe re hebkî tu bêjî du sê ro wilo hebkî zêde dikir. Tew dayika xwe bi hev re erîkar bûn we çêdikir? E, ca min sûf çêdikir bes ber çê nedikirin. Sûf dirist û ba dida anî me, bes ji min re alîkarî mir dikir. Gava me ber dadixist, me dadikişand û e, ji min re alîkar bû. E, gava me diqusand, e, me çêdikir bes. Ya dê ku heya niha ev berek heba yanî çêkirina we dewam ba tê çê bikira kêfa te pir cêr dihat. Erê welleh min ê çêkira. Welleh ki heta niha hebe ez zana demna difikirim ez dibê gelo li cîna hebe ku zanibin û wek berê hebe min ê çêkiraya. Welleh erê welleh. Ya dê em wan jî bibînin te got ew jî çêkiribûn. Ba piştî me xelas dikirin bê ku li ser tayê xwe ev jî me çêdikirin tûrik jê digot. E tûrik wilo kêfa me jê re dihat wilo me digot tayê me zêde yê ev jî teşî bû. Mesela dê mînak ev çiqasî hûn pê ve diman? Ev aya şixulê sê çaro bû. E hindik e piçûk bû zirav bû. Min ser rûniştana du sê. Ya de we çi dixiste va tûrika de? E bi xwedê wilo me çêdikir digot wilo dalo bi xwedê me da neliqand. Bi rastî roja em çêkirî min xistî mecmûeyê min berê. Ne ji ber ku berê dayikê me ew behsê dikin diçûn çolê Berê eywa e tûrkê xwe e dibirin tişmişê xwe xiradê xwe dixistênê ê li malê dieliqand digot tama tayê xwe dixistênê. Hinek e e e heseb e hinek pê diçûn dera wilo xiradê xwe dixistênê davêtin piyê xwe e xweşik e yanî. Pir xweşik in. Xweşik in e ana cem ji nebiya bû ba min piyê xwe xweşik in e xweşik in tişkî yanî yê dewî yê wilo tişkî mero te pêr dîtî. Hem jî em bêjin çanda me ye yek ji van karan çanda me. Çanda me ye e berê berê wilo çanda me ye wela e. Karê me yê û çanda me yê wek dibê tiştê wilo qedîmî xweşik in baş in. Kêfa me jêr tê wela. Heya niha çê kirina wela me nê berdewam bikirayê. Îca nema çûn. Êca hizir ketin nema kes xwedê şîn. Rûniştina li ser va berkane xweştir bû ya dê ji bo piştê hem ji bo xweşbûna wê hebû. Wellehî xweş bû jî yanî çi qesîm diteebîn jî bes wilo rehetî hebû. Yanî bi xwe nedihisiya. Welleh rokê me nedigot derg me dêş. Bes îca nizam taba wê çaxê li me da der. Ana pîma piyê me giş iltîhab mefasil çêbû. Dibê hingî bi war teebîn. Hingî we ev teşê rist û ba dida we ber çê dikirin û teeb bû. Tenê silametiyê bibîne yadê. Yadê rûniştina li ser van çawa bû? Dema wexta we xelas dikir hûn ser wa rûniştin. He yanî pişî me radixistin. E wa hîn ji berek heye. Wa berek mixsî bin livîna me em çele radixin. Bes gelkî xweşik in. Tebût in. Û germ in jî. Yanî wilo hênik in jî û germ in jî. E û naqetin. Ne gemar digirin ne diqetin. Şiştina wan xweş e. Yanî tu ev çend sal wayî çend salê wê çêbû heta niha em îstemal dikin jî û hîn tu dibê nih. Yanî zû naqetin. Na kevn nabin eben 100 salî mînin. Gelek dîmen û wisa sûret hene. Berê wexta li hewşê dirûniştin te dît xweş bû a li erdê danîn û dirûniştin. Ana em jî radixin em çele radixin bi vê kêlekê bi vê kêlekê min radixin. Heft heşt heb min çêkirin ew berê mezin. Îca çar birê min bûn her birakî min me yek da wan. Her xwe hekem çar xwe hebûn. Her yek me yek da wan. A wilo e. Dedim pişî zewicî gava ana wekî rehemet rehet bû her kê berek her kê Diyariyek. Eya diyariyek e. Her kes sicada ku ê min tûrikî ji xwe çêkirin tûrikê xwe jî an. Ev sicadê me jî hîn ser wa mêj jî dikin. Heta niha li ser mêj dikim. Xwedê li ser be. Erê wallah heta niha li mêj dikim jî Xwedê her fitrakê min dişo jî maşallah yanî min e ne xera dibin, ne diqetin, ne dixeyîrin. Yanî wilo tebût in, paqij in xweş. Ya de ez bawer im ew teşiya destê te te ew jî çêkiriye. Ev aya bi destê xwe min çêkir. Ne ristina wê. Ev teşî bi destê xwe min çêkir. Te çawa çêkir ya de? Textek bû min wilo bi qizêzê. Min xeritan xeritan şahîkî berê me çêkir jî ji xwe re ê cahize bû jî me li ser destê xwe çêkir. Ew ev jî textek bû me wilo hundirê hefiran û ev bizmarek bû me tewand û xistê nêk jêr dibê nêk. Ev serkê wê yê, ev doxa wê yê, ev nêka wê yê. Nêka wê sûf eywa gava tu lo diki a te ah wilo diki û me ba dida û dirist eh wilo. Ana sûf hebe ana zê bîja nahêlin dibê destê te dişit tama. Eywa ji bo fes eh. Ne edê li xwe miqate be lê car carnan jî ji bo ku mirov ji bîr neke. Wilo erê wela heya niha jî yanî kêfa min jê tê bi a min be ez ê sûf derxim û birêsim. Ez ê birêsim ba bidim ji bo sicada. Ji bo sicada ev tenê ji bo sicada bû ya dê yan te dît ji bo gore, lap, kenze. Sûfê hur te dê sûfê heywanay. Ev sûf e hirî ye. Hirî ye me veçirî û me dirist û bad û da me dikir gulok dikirin sicade wek vana nifsa van ser cûmkê çêdikirin ew jî li beled çêdikirin. Te karê din jî nedikirin mînak te dît gora çêdikin kenze. Berê berê sûf min bedil çêdikirin e bedilê zarokan min ji keçikê xwe re çêkirin. Me gorê çêdikirin. Wa heta niha jî ferek di dor cem hene gore evê niga heya niha jî çêdikim. Maşallah ya dê heya niha çanda me diparêzî. Emrê we re be, ber emrê we û birakê we re be înşallah û hûn jî bi xêr û xweşî bin înşallah û hûn jî. Gelek spas. Rastî ya dê em kêfxweş dibin dema em wisa dibînin hîn dayikê me çanda me diparêze. Rastî ê ku çand heya roja îro parastin dayik in. Xweş e e e ebeden heya niha jî wela ge hebe û ge em karibin û em rehet bin û Xwedê heta niha jî em devişkarê xwe bernadin. Maşallah ya dê hîn tu ciwan î. Elhemdulillah welleh ez nege ez mezin bûm bes hebkî zarok ez xistim. Ez wilo gelek zarokê min çûn û min emelî çêkirin û diran çavê xwe min emelî kirin. Yana ne ji emrê mezin welleh lawim ketin. Me te'b jî dî. Me gelek te'b dî bi zaroka re bi kar re. Elhemdulillah. Elhemdulillah û şikir elhemdulillah. Belê adê em rastî ji civata te têr nabin lê em gelek jî kêfxweş bûn em hatin gel te me hinek sohbet. Û spasiya we jî dikim û a radya we jî dikim û a we karmendê we gişa dikim û silav ji we gişa re. Gelek spas. Spasiya we jî dikim yadê sax bin Xwedê emrê we dirêj bike elhemdulillah û sax bin Rebbî ehl û sala min. Bînerê me yê ezîz em li vir jî digihên dawiya dosya xwe lê em careke din jî bi bîr bixin. Yê ku çanda me parastine û yê heya roja îro jî diparastin ew in, dayik in. Bi stranê xwe, bi cil û bergên xwe, bi karê destê xwe çanda me heya roja îro hatiye. Em ji hemî dayikan re dibêjin her destê we sax bê win her hebin. Em li vir jî xatir bixwazin temaşevanê me. Heya dosyeke din em ê careke din bi hev re bin. Ez ji we re dibêjim dem baş.